Mihemed dema te xweş be. Yanî niha diyar e meşê hinakê dest pê nekiriye em dixwazin wê yekê ji te nas bikin meş ji aliyê kê ve tê birêxistinkirin her wiha peyam û gotinên herî sereke ku tên derxistin di meşê de wê çi bin kerem bik. Bela Aras dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan wek ku tê zanîn ku bi boneya hatina 25 mijdarê roja cîhanî a dijî tundiya dijî jin ku gelek çalakî ji alî sazî û dezgehên jin ve ji alî jinên herêmê de ku têne lidarxistin lê çalakiyekî din ku ew jî xwe gelekî girîng e ku îro Mêrên bajarê Kobanî heta ser asta kantona Firatê ne tenê bajara bajarê Kobanî ku îro niha wekû dîmenan de jî xuya dike ku li qada jina azad xwe komî ser hev dikin ku amadekarî herî dawî tê kirin ku piştre dest bi meşekê bikin ku bi riya vê meşê tundiya ku li ser jin tê meşandin bê şermezarkirin. Yanî bi rastî mêrê ku bi desthilatdarî û bi şideta li ser jin ku dihat naskirin îro di herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de bi saya derketina Rêber Apo paradigma Rêber Apo bi taybet jî şoreşa 19 Tîrmehê ya ku li vir hatiye lidarxistin ku yek ji Ev şoreş bi şoreşa jin tê naskirin û yek ji lingên sereke yê paradigma netewa demokratîk ew azadiya jin. Helbet ku bi baweriyekî mezin gelê herêmê li li pey vê paradigmê jiyana xwe berdewam dike û xwe bi rê ve dibe. Lewra îro mêrên bajarê Kobanî û her wiha navçe û gundewar yê kantona Firatê ku berê xwe dane qada jina azad li vê derê li dijî tundiyê ku meşekê li dar bixin. Taybet jina ku di vê şoreşê de xwe daye îspatkirin ku bi rastî jî têkoşînekî mezin li dijî desthilatdarî ku rolekî wê mezin jî di parastina herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî de hebû ku jina YPG ya ku mihra xwe li dîrokê da bû mînak ji hemû jinên cîhanê re. Lewra ev yek hiştin ku Tundiya li ser jin heya astekê bê rakirin. Baweriya bi jin di nava mêran de were zêdekirin. Îro ku mêrên kantona Firatê li vê derê vê yekê didin îspatkirin ku li dijî tundiya li ser jin tê meşandin. Ez dixwazim niha peyamekê jî bi we re parve bikim ji kesên beşdarî vê meşê bûne. Ku li kêlek min heval Mesûd amade ye. Heval Mesûd em xêratina te dikin ser ekrana me. Ez dixwazim vê yekê bipirsim. Çi hişt ku îro wek mêr ji bo dijî tundiya li ser jin dakevin qadan meşekê li dar bixin. Taybet ku mêr dihat naskirin bi zihniyeta baviksalarî, bi şidet û tundiya û desthilatdariya li ser jin. Lê îro em tam tersê wê yekê dibînin. Çi hişt ku ev yek pêk were di ji me û temaşevana re parve bike. Destpêkê ez jî bi xêrhatina we dikim ji bo we û temaşevan û guhdarên qenala Ronahî TV. Niha her kes zanên em wê roja îro em bêjin roja ku na ji bo tundî li ser jinê ji bo tevahî jinên azad e ku xwe nas kirî Bi taybet ji bo jina YPJ'ê di şexsê jina YPJ'ê de yê ku roja xwe nas kirî li hember şidetê û tendureya ku li ser jinê heyî di fikir û felsefa Rêber Apo a ku ew giyande wê astê ku dikanibê wê yekê îfade bike û dikanibê xwe nas bike ji bo azadiya xwe û her wiha ji bo azadiya civaka xwe û gelê xwe kanibên em bêjin tekoşîn bike û pêşengtî bike. Niha her kes zanên ku em bêjin ew heqbê hanên ku derbas bîn, salên ku derbas bîn, sedsalên ku bavek salarî em bêjin rola jin, roja jiyanê, rola jiyanbûnê ji dest jinê girtin. Ji xwe em her kes zanin jin dê ye, jin xwişk e, jin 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 e, hevjin e yanîn jin civak e. Ha di wir de di şexsê jina civak de jina ku xwe nas kirî me got dîsa bi bi taybet dirî fikr û felsefa Rêber Apo de Ê ku naskirina jinê, nasnama jiyanê li jinê vegeran, di wa heqba hene ku ew rola ji dest jinê hatibû girtin, bi siya vê fikrê û vê felsefê ku şoreşa 19 Têrmehê jî li ser wê yekê temam kir, helbete ew jî ji mîrasekî dûmdirêj hatibû, bi şoreşa PKK'ê re dest pê kiribû, bi Rêber Apo re dest pê kiribû ku di şoreşa Rojava de jî careke din jinê di şexsê YPG û YPJ'ê de ew tişta îspat kir. Ziviran di saziyên sivîl de û di nêv civakê de îro ew tişt li her derê li her deverên jiyanê kesên ku dişopînê û kesên ku dixwazê nas bike were qada şoreşê. şoreşê Rojava, were qada jina azad li Rojava, were qada em bêjin Arînan Mîrkanan, qada kesên ku xwe kirin mertal û têkoşîn kirin ji bo ku jinê bigihînin mafê jinê, bigihînin rastiya jinê, rastiya civakê. Di şexsê azadiya jinê de civak azad dibe, civakeke azad bi mane dibe, bi wate dibe, civakeke ku ne azad be, xwe nas nekiribe, ew civakekî bê mane ye, bê wate ye. Feva tiştana hiştin ku îro civaka Kobanî weko peyayên Kobanî em jî weko peyakî ya wek mêrekî em têkevin wê ferqê ew ferqa hene ku rastî sirê ku ti jinê tundê li ser jinê dikî tundrew ya em bêjin mafê jinê diçewisînî ya em bêjin kêm dikî tu bi xwe kêm dikî tu civakê kêm dikî tu nîvî civakê felç dikî wê rastî de jî em her kes di wê gemiyê de ne ew gemiya hene ku me got bi rê fikr û felsefa Rêber Apo ku em gihîştinê kê. Ku di şexsê jina azad de me nas kir, jin dikanê parastin bike, jin dikanê hebûn afirandin bike, jin dikanê tekoşîn bike, jin dikanê jiyanê çê bike. Ji bo yekê em jî gihîştin wê fikrê belkî li gorî daxwaza ku tê kirin, li gorî rastiya ku em dibînin, em nikanin wa gavana me tam naftine lê em ketin wê ferqê ku em Di xetekî şaş de bûn, xeta zihniyeta zikurî ya baviksalarî ya ku em dixwastin jin weko kole, jin weko metbex, jin weko ji bo zarok anîn, jin weko ji bo temamkirina ihtiyacên malê û peyê di wê manê de me ew rastiya nas kir bi fikr û felsefa Rêber Apo bi jina azad. Heval Mesûd ji xwe ke me jî dest pê bike bi kurtasî ez vê ji te nas bikim. Yanî Salên dirêj in ku ev şoreş hatiye lidarxistin heya astekî mezin jî ev mijara zihniyeta bavik salarî û desthilatdarî û tundiya ser jin gelekî kêm bûye lê hîna rêjeyekî heye hîna kurt û kêmasî tên jiyankirin. Hûn mesaja we ji bo van kesên ku hîn ev girîngiya azadiya jin nas nekirine ji bo wan mesajekî we hebe hûn bixwazin nirxandinekî bikin kirin. Niha tu dî di felsefa ew de digo arif nefsek xwe nas bike yanî serok jî ser wekê derekez dike perwerde perwerde perwerde. Niha em heta xwe nas bikin heta civak nas bikin gerek em bizîvirin wê rastî. Civak ji du tiştan pêk tê. Yanî em bêjin weko milet, weko civak ji jin û mêr pêk tê. Jin me got dê ye, xwişk e, hevjin e û em bêjin jin e û nîvê civakê ye. Ji bo yekê heta em wê yekê nas bikin em het weka weko civak, weko zilam bi taybet ya weko mêr bi taybet gerek em rola jinê nas bikin ku em rola xwe nas bikin. Eger em rola jinê nas nekin, mane nedinêkê, wate nedinêkê em nas nakin. Ew yeka jî bi şopandin, bi perwerde, bi têgihiştin dibe. Ji bo yekê em dibêjin jin jiyana azadî ye, jiyana azadî jî bi jina xwenaskirî re, bi jina ku em bêjin tekoşîn kirî û bi jina ku kanibû biafirînê û civakê hemêz bike û civakê rake ser piyan. Bila heval Mesûd bi rastî yanî hazirbûna mêrên Kobanî li vê derê, hazirbûna we li vê derê cihê serbilindiyê ye. Gelek spas ji bo te ku tu beşdarî bernameyê me bû ev agahî me re parve kir. Spas ji bo we jî ser çavan. Belê Aras wek ku mîvanê me jî da diyarkirin yanî bi rastî ew zihniyeta baviksalarî ew zihniyeta ku jin biçûkxistin bi vê şoreşê re êdî ew heya astekî bilind jî hatiye rakirin. Hin kurtasî kêm û kurtî hene lê wê ew ji demê pêş de bi perwerdeyên wek ku mîvanê me jî banga vê yekê kir ku divê em xwe nas bikin, perwerde bibin, jinê nas bikin. Lewra îro ku ew jî li vê derê kom bûne. Yanî bi rastî li vê derê tu tenê mêr mêran dibînî, tenê hin hevalê mêr rojnamevan yên jin amade ne ku ew jî vê meşê dişopînê. Lê kesên beşdar bi temamî mêrên kesê temen mezin in, kesên ciwan in. Li vê derê ji xwe wek ku dîmenan de jina xuya dike êdî meş wê dest pê bike ji qada jina azad êdî ber ve qada aşîtiyê ku bi qada garacê tê naskir wê ber heya wê derê bi rê bikeve li wê derê jî wê axaftin û mesajên ku ji vê meşê derbikeve wê werin diyarkirin. Belê Mihemed bi rastî tiştekî gelekî balkêş e ku li bajarekî mîna bajarê Kobanê mêr derkeve kolanan û yan jî daxwaza azadiya jin bike û heqê jin êdî ku were tê binpêkirin şermezar dike. Gelekî spas nûçekanê me Mihemed Mistefa got te û mêvanê me ev nirxandinên hêja ji me re ragihandin gelekî spas.